شەڤبەهۆرگ û şîrinayî. Mîvan hatibûn, wê şîv bixwarane û biçûyane. Derbasî salonê bûn. Gotin hat ser bîranînan. Maliyekê çû pîncokanîn dest bi lîstikan kirin. Şîv amade bû. Kêfxweşiyê dewam dikir. Dixwastin sohbet ber bi şevbihûrgek xweş de here. Şevbihûrg bê şîrinayî jî nedibû. Kevaniya malê çû metbaxê, hişê wê li ser şevbihûrgê bû. Bi lez û beş şîrinayî çêkir. Şîrinayî û çay li ser masê bûn. Bala her kesî çû ser şiklê şîrinayî. Bi dengek bilind bi hev re gotin, anha şîraniya ku em li bendê bûn ev bû. Kevaniyê got, niyet xweş bû, ji bo ji şevbihûrgê û şahiyê nemînim min lez kir. Erê niyet xweş bû mixabin leza min evanî serê min. Piştî temkirina şîrinayî deng bi mîvanan ket. Ew şekil û ev tema xweşik. Rûyê kevaniyê sor bû, bişirî. Roja din, kevaniyê xwest ku tiştekî nû biceribîne. Çû metbaxê, ele texmîn hinekî arvan, bi bêhnek fire, bi hel û hemdê xwe qeland. Her ku ard reng diguhert, bêhna ardê qelandê ew dibir zarokatiye wê. Dema der û cîranan xwarinekî çê dikir û bêhna xwarinê li kûçeyê belav dibû, zarokan digot, xwezelî şev ew bên ji mala me jî bihate. Bi wê bîranînê re dengê dilê xwe gudarî kir, wê gelek xweş be. Ard qeliya, ardê qelandê hinekî sar bû, ew û şîrinahiya şevadin xiste nava hev bi destê xwe şikil daye. Rojek biharê hewa xweş bû. Mêvanên bêxeber hatin malê, ji bo herin li baxçeyê rûnên çay dem kir. Dema mîvanan li ber çayê şîrinahî xwarin gelek eciban bin. Yekê got, çi bi teme, te çawa çêkir, navê wê çi ye? Kevaniyê li hêlekî bersiv dida, li aliyê din jî bi tîqetîq bû. Got, ji bo meriv karibe wê temê bi dest bixe, gerek meriv zanibe pêşî xirab bike. û pişre meriv bi cesaret be, tişte xirab kiriye biceribîne ji nû ve çêke. Herçî nave, hema navê min lêke.